Metta Beşa heftemîn. Dadbar nekin da ku hûn jî neyên dadbar kirin. Çimkî hûn bi çi awayî yên din dadbar bikin, hûn jî hûnê bi wî awayî bên dadbar kirin. Hûn bi kîjan pîvanê bipîvin, wê bi wê pîvanê ji we re jî bê pîvandin. Tu çima qirşikê di çavê birayê xwe de dibînî lê qirşê di çavê xwe de nabînî? An çawa tu dikarî ji birayê xwe re bêjî bêhêle ku ez qirşikê di çavê te de derxim? Hê ku qirş di çavê te de ye. Hey mirovê dûrû, pêşî qirşê di çavê xwe de derxe. Hingê tê zelal bibînî ku tu qirşikê di çavê birayê xwe de derxî. Tiştê pîroz nedin kûçikan û ne jî dûrên xwe bavêjin berberazan. Anna, ew ê wan dibin lingên xwe de biperçixînin û bizivirin we perçe perçe bikin. Bixwazin wê ji we re bêdayîn, lê bigerin hûnê bibînin. Li derî bixin ew ê ji we re vebe. Çimkî her kesê ku dixwaze distîne û yê digere dibîne û yê li derî dixe jê re vedibe. Kî ji we gava ku kurê wî nên jê bixwaze wê kevir bide wî? An gava ku masî bixwaze wê mar bide wî? Bi ser ku hûn xerabin jî hûn dizanin diyariyên qenc bidin zarokên xwe. Îcar bavê wê li ezmanan wê çi qas bêtir tiştên qenc bide wan ên ku ji wî dixwazin. Loma her çi ku hûn dixwazin xelk ji we re bikin, hûn jî wisa ji wan re bikin, çimkî hînkirina şerîetê û pêxemberan ev e. Di deriyê teng re derbas bibin, çimkî deriyê ku dibe helakê fireh e. Riya ku diçe wê rehet e û yên ku pêve diçin gelekin. Lê deriyê ku dibe jiyanê teng e. Rê jî dijwar e û yên ku wê dibînin hin dikin. Hayş pêxemberên derewîn hebin. Ew di postê miyan de tên bawe lê di hundir de ew gurên harin. Hûnê wan ji berê wan nas bikin. Ma mirov ji striyên tirî û ji diriyên hejîran diçînin. Bi wî awayî her dara qenc berê qenc, lê her dara xerab jî berê xerab dide. Dara qenc nikare berê xerab bide û dara xerab nikare berê qenc bide. Her dara ku berê qenc nede têbirîn û avêtin nav êgir. Îcar hûnê wan ji berê wan nas bikin. Ne ku her kesên ji min re dibêjin ya Xudan, ya Xudan, wê bikevin padîşahiyê ezmanan. Bi tenê yên ku daxwaza bavê min ê li ezmanan dikin wê bikevinê. Wê rojê gelek wê ji min re bêjin ya Xudan, ya Xudan. Ma bi navê te me pêxembertî nekir. Bi navê te me cin dernexistin. Ma bi navê te me gelek keramet nekirin. Hingê ez ê bi eşkereyî ji wan re bêjim, min hûn qet nas nekirin. Ji min dûr kevin, hûn ên ku neheqiyê dikin. Îcar her kesê ku van peyvên min dibihîse û tîne cî, mîna wî mirovê aqilmend e ku xaniyê xwe li ser latê ava kiriye. Baran dibare, bahoz radibe, lehî tên û li wî xanî dixin, lê ew hil naweşe, çimkî li ser latê hatiye ava kirin. û her kesê ku van peyvên min dibihîse û nake, mîna wî mirovê bêaqil e ku xaniyê xwe li ser seylakê ava kiriye. Baran dibare, bahoz radibe, lehî tê û li wî xanî dixin û xanî hildiweşe û bi hilweşîneke mezin dikeve. Gava ku İsa ev gotinên xwe xilas kirin, elalet li hînkirina wî gelek şaşma. Çimkî wî ne wek şerîetzanên wan, lê wek yekî xweyê desthilatî ew hîn dikirin.